Ez hevserokê berê ê Partiya Herêmên Demokratîk ê bajarê Şirnex im. Salih Gülenc im navê min. Bi wek hemû dinya dibîne îro bi komployekî navnetewî bi destên çeta dîsa wek dîrokê de çawa bi Dêrsimê, bi Geliyê Zîlan, bi Helebce qetlîam û tunekirin û qirkirin ser Kurdan ferz kirin îro bi Rojava ji bi wek komployekî navnetewî li destê van çeta dixwazine Kurda tune bikin, qir bikin. Dixwazin Kurda hemû ya teslîm bigirin, qir bikin ya ji bi bi nehêlin ku Kurd ber xwe bidin. Îro Kurdistan bin dagirkeriyê de ye. Îro ser wa qetlîam çêdibin. Bi qadên Rojava taybet bajarê Kobanê, Hesekê, Qamişlo heya Dêrikê bi giştî bin dorpêçekê de ye. Dorpêça çeta. Ev planên navnetewî ne. Lê berxwedanekî bê hempa ji aliyê keç û xortên Kurda ve tê kirin. Ew berxwedana bê hempa bi îro em dibînîn. Bi sondxarîne heya ku xwîna xwe ya dawiyê ji hemberî van qirkera, hemberî van çeta li ber xwe bidin. Bi îro em baş dizanîn roj roja xîretê ye, roj roja namûs û şerefê ye. Ji derveyî me kesê me nîne. Bi tenê em hene. Tenê bi kurd hene. Heger em dibêjin roja xîretê û namûsê û şerefê, îro çandekî ya kurda ya hawarê heye. Îro Bangawaziya min wek welatparêzekî Kurd ji bo hemû gelê Kurd heye. Ji bo kesên ku ji xwe re dibêjin em mirov in, em mirovatiyê diparêzin, kesê ku deyndarên van Kurdan in, deyndarên rûmetên in ku van Kurda ew çetên DAIŞ'ê xilas kirîn, bi îro li hawara van Kurda werin. Îro roj roja xîretê û namûsê ye, gerek e, pêwîst e Kurdên me hemû rabin. Taybet gelê Botanê ez baş nas dikim. Me çi ca wek gelê Kurd hidûd nas nekirîne. Gelê Botanê dikare sinûra nas nake, dikare hemû hidûda rake û hewara Rojava werin. Eger ne îro bi kengê. Ji derveyî vê bi xilasbûna me nîne. Ancax yekitî û tifaqekê û berxwedan û tekoşînê em ser bikevin.